یەکێتیە ئۆدەیەم بازرگانی و پیشەسازیە یاتەخن شێخ مەقسوود ئەشرەفیە و بەنی زەید بە داخویانیەکێ دۆرپێچا لەسەر ڤان تاخان شەرمەزار کرێ. Di daxuyaniyê de hate destnîşankirin ku dorpêçkirina taxên sivîlan, astengkirina ketina maddeyên pîşesaziyê û astengkirina veguhestin û bazirganiyê bûye sedema girtina tevahiya kargehan û atalyayan, hilweşîna tevgera bazirganî û pîşesaziyê û zêdebûna rêjeya bêkariyê. Her wiha hate gotin ku dorpêçkirinê zirar daye bazirganiya bi parêzgehên din ên Sûriyayê re ku ev yek ji bo aboriya netewî bi tevahî windahiyeke ne tenê ji bo wan texan. Yekîtiyê di dawiyê de bang li hikûmet û rayedarên têkildar kire ku tavil û bê şert û merc dorpêçê rakin, riyan ji bo tevkariya bazirganî û pîşesaziyê vekin û pêdeviyan peyda bikin. û piştî hilweşandina rejîma